درکاتیای مازیا سرب مردینه و یک جوان خال نمونه کل باکور کردستان چاندنا زیتونان لیته کرن. لی سال جبر کو زیتون نگرتنه جودکار و کسین که دبارا خوب دهاتا زیتونان دکن در روشکا نباشتانه. گلشاه özbeka dayika 5 zarokan her sal bi dahata zeytunên derkê debara xwe û balê dikşîne ku ji dahata îsaliya zeytunan re ew dibêjin efare û dahatekek gelekê me. Özbek radigîne ku her sal ji vê zeviya zeytunan teqrîben 2 ton û 2 ton û nîv zeytûn berhev kirine. Lê îsal hemû baxçe 100-105 kîlo zeytûn jî dernakeve. Salê pinê bi xweş bû, îsal hiç nexweş e. Heqê cotê xwe, heqê ava xwe, heqê masrefê xwe hiç dernexisti. Zarar bû. Quralliq jî hebû, sava quralliqê jî wenî bû. Gora quralliqê gora salê îsal kokayê zerar e. Gora salê dinê 6 heftê olçek jî hat baş bû. Îsal 2 olçek jê tê, em pir 2 olçek jê bê. 2 olçek jî efareyî, em sibê de dikevin nav heyayê varî 10-12 hev em zorîkê 2 olçekekê, olçek nîvekê ew dişine. Yani gora salê îsal pir zerara wê heye. Şeniyên derkê piştî ku zeytan ji bo pêdiviya mala xwe temam dikin, yê zêde dimîne jî zêdetir ji bo piyasaya bajar û deverên li derdor difroşin. Sultan Adar jî ji şemrexa serb Mêrdînê ve ûtîne ziman ku zeytên derkê yek ji wan xureka ye ku her sal amade dikin û datînin ser sifreyê xwe. Adar balê dikşîne ku her sal li gor pêwîstiya xwe zeytên ku tên berhevkirin tînin û ji bo xwarinê amade dikin. Zeytûnê derkê pir meşhûr bûnin, em her sal ji wê dikirin, em tînin dişkînin, em dû re dixin avê, yağlıya belaga yağlıya, zeytûnê xirxalî pir yağlî, em dişkînin, em dixin avê, ne deh re em ava wî de giş dikin, dû re em dixin sûravkê, îjarê pêşeş ro ji sûravkê de dimînî, dû re em dixin. Gelek welatiyên ku her sal di vê serdemê de zeytên derkê dikirin û ji bo xwarina mala xwe amade dikin, îsal di peydakirinê de zehmetiyan dikşînin. Lê berhemên îsal ku bi kêmanî hatine berhevkirin jî êdî li bazaran ciyê xwe digirin. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Derika Mêrdînê.